Hedlê Hesen Muneseqê Kongra Star zaten ku wek tê xuya kirine û tê zanîne ev êrîşên dewleta Tirk niha li ser Başûrê Kurdistanê tên çêkirin. Zaten ew ya jî destî PDK tê de heye yanî ne tenê em bêjin dewleta Tirk e destî wana jî tê de heye ew ne jî dûm dixwazin êrîşên ser gerîla bikin ji ber ku ew ne dibînin ku gerîla yanî heger ku gerîla tuneyî bibe wê gelê Kurd gî tuneyî bibe. Çawa ku dema ku Serok Apo komploya li ser Rêber Apo hate çêkirin ku dewleta Tirk jî Rêber Apo radestî wana bû, wana got demê ku em Rêber Apo bigirin zaten wê Kurd giştî bi tuneyî bibe ye. Ewna careke din jî yanî wê çaxê jî yanî em bêjin em dikarin bêjin ti fayde jê nedîn lê gelê Kurd û yanî niha ne tenê gelê Kurd jî hemû pêkhateyên hene ku li vê derê jiyan dikin çi Tirkmen dibe çi Ereb dibe çi Suryan dibe her kes bi fikr û felsefeya Rêber Apo de girêdayî ye û her kes li ser fikr û ramanê wî dimeşe. Lê wana dî ku ti fayde ji vî nedîn yanî hîn zêdetir gelê Kurd ê ku niha li vir jiyan dike her kes hîn zêde bi qewmiyeta xwe de hat girêdan û hîn zêde jî dawa kurdiyeta xwe dike ye. Zaten me dît yanî şerê DAIŞ ê ku hatî çêkirin ew ya jî wan jî xwest bi hevkariya dewleta Tirk ku Kurdan tineyî bikin, bajarên Kurdan bixin dest xwe lê nikanbûn têk çûn di Kobanê de em bêjin û her wiha di deverên dîn de. Lê careke din jî Tirk bi hevkariya PDK dixwaze êrîşê gerîla ê serê çiyan bike. Zaten ew kesên gerîla ê ku li serê çiyan niha li hember dewleta Tirk û PDK şer dikin ewna jî zarokê vî gelî ne, zarokê gelê Kurd in. Yanî her dever zaten tê de cî xwe girtiye ewna jî zarokê me ne. Zaten vî tiştî jî ti carî em qebûl nakin. Ewna giştî zarokê me ne û çawa ku em naxwazin meselen zarokekî me li vê derê bimire em naxwazin zarokên me gerîla jî werine şehîdxistin. Zaten dewleta Tirk dixwaze careke dîn dîroke dubare bike. Îtîfaqiya Lozanê a ku du sal mayê ye ku 100 salî xwe derbas bibe dema ku çend kesên hane digotin ku em Kurd in yanî zaten di nêv de Kurd bûn lê cewherê wana ne Kurd in. Xwestin ku wana bi xwe re biyekin û wê îtîfaqê bêjin vana gişkî temsîla gelê Kurd dikin lê ti caran kesê wanî temsîla gelê Kurd nakin. Ti carî vanan em yanî nikanin nêv li wan bikin ku vana Kurd in ji ber ku vana xayinetê bi gelê Kurd re dikin bi PDK re û bi dewleta Tirk re. Careke din dixwaze yanî bi hevkariya PDK vê dîrokê dubare bike û careke din dixwaze ew îtîfaqiya zaten me got yanî du sal jî man ku 100 salî xwe temam bibe dîrokê dubare bike wî tiştî jî bike ku ino hinek kesên dîn ê ku dibên em Kurd in bi xwe re bike alîkar û vê îtîfaqê careke din dubare bike. Lê ê ku li ser milê me dikeve em gelê Kurd yanî gelê Kurd ku li kê derê bibe em vê îtîfaqê têk bibin û em xwe biyekin yanî berî ew dîroka ku bige 100 salî em giştî xwe biyekin em dawa mafê xwe bikin yanî kesek nikan bê me bixapîne an mafê gelê Kurd têk bibe. Zaten ew çixwasa êrîş bike yanî bi her hawî dixwaze êrîşê gelê Kurd bike çi ji halî şerê taybet a çi ji alî meselen em bêjin sînoran li ber gelê Kurd ve dike ku gelê Kurd ê hane hinekî zeîfiya xwe ku heye di halî qewmiyeta xwe de dixwazin derbase cem wana bin çi di alî em bêjin êrîşên ku dike dibêje ku ez ke êrîş bikime di qutkirinê avê de yanî bi her hawî dixwaze şerê gelê Kurd bike ji ber ku yanî hedefa wan e esasî tunebûna gelê Kurd e. Zaten li kêlek we jî em dibînin e yanî dûm bi destê PDK yan bi hevkariya dewleta Tirk jin hedef tê girtine. Me dît yanî komkujiya gundê Helincê berî salekê ku pêk hat yanî çend rojan berê li Qonyayê ew malbata Kurd ku dîsa bi destî dewleta Tirk gî hatin kuştin. Hevrîn Xelef siyasetmedara a Partiya Sûriyê Pêşerojê ew ya jî ku bi destî dewleta Tirk bû dîsa hat şehîd xistin. Ew kes her kesên medenî Se'da û Hind. Ewna jî berî demekê zaten gihîştin asta şehadete. Yanî dûm dixwaze jinan hedef bigire ji ber tirsa wan dûm ji jin heye. Yanî li Başûrê Kurdistanê jî me dî yanî dîsa sê jin hatin girtin. Yanî jinên Kurd in bi hevkariya PDK'ê ew jinana tên girtin. Zaten ewna em dikarin bêjin meselen PDK li hember gelê xwe yanî derdikeve ye û kesên hane ku li wê derê jiyan dikin wan kesanan digire ye. Yanî heta yanî nûnerên ê Rêveberiya Xweser em bên ku li wê derê ne yanî zaten nûnerên Rêveberiya Xweser li pir deran hene. Yanî heta gihîşt astê ku ewna nûnerên Rêveberiya Xweser li cem xwe bigirin zaten va tiştekî yanî ti caran jî nê qebûlkirin û ew hersê jinên me got ê ku ji halî PDK'ê de dîsa hatî girtin ê ku li ser milê me û yanî bi taybet jî jinên Başûrê Kurdistanê ê ku li ser milê wan jî dikeve ew na yanî gerege rabin li hember PDK'ê rabin. Ji ber ku jin hatine girtine, dawî de dîsa jin hatê hedef girtine. Ewna jî çi di alî daxuyaniyan de be, çi di alî çalakiyan de be. Yanî herin ber wa saziyên wana ê ku hane jinan digirin. Yanî dehw bikin ji bo ku va jinana werin berdan û ji bo ku tiştekî dînî wanî careke dîn nê çêkirin. Zaten em jî li vê derê wek jinên Kobanî em jî vî tiştî ti caran qebûl nakin ku bi destên AKP'ê ev jinana werin girtin û em jî ti carî jî vî tiştî li ser xwe qebûl nakin.